Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Guhdar û bînerên me di dema zivistanê de gelek rewşên seqayê bi bandor hene, ji wan jî ketina qeşayê anko seqî'ê bi erebî em jê re dibêjin. Li rex sûdên wê gelek zirarên wê jî henin. Gelo zirarên wê çi ne? Dibêjin bêhtir li hin sewal û şînkayî. Em ê vê mijarê bêhtir nas bikin, bandorên qeşayê li gel birêz Mizgîn Mirad hevserokê beşê parastina binekê giyayan a kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dem baş mamoste Mizgîn. Dem baş, dem baş. Spas ji bo tevlîbûna we ta ku em behsa ketina qeşayê bikin û bandora wê. Destpêkê di mamoste ev diyardeya xwezayî ketina qeşayê çawa çêdibe, di çi şert û mercan digelo? Temam. Ev ji xwe me dine xuya kirin ev seqiya çawa tê şeklandin. Belê. Ev ya zahîrek cewî ye. Ev ya kengî tê çêdibê wextê derja heraretê ya ser erdê û hewayê wextê digihê di bin sifir re çêdibê. Belê. Wî çaxî ew buxara di avê de ya di hewayê de ew ya dihewilê çi? Dihewilê billora selciyê û terkumaynake ser erdê û ser nebat çêdibê. Baş e. Niha mamoste. Ev ev mewca ev mewca ev mewca seqî weke te dî irsad cewî ê ku dibêje dibê ji di duê heyva yekê heta heştê heyva yekê wê berdewam bike. Tu behsa hişyariya Komîteya Çandinî û Samanên Sewaldariyê û aliyên berpirs ji seqayê hişyariyek belav kirine ku li herêma me ev mewja han heye. Li gorî te anî ziman ji di duwê mehê ta heştê mehê mamoste? Heta heştê heyva yekê wê berdewam bike. Belê. Ji pê de wê dereca heratê wê bilind bibe. Baş e, di vê heyamê di wê pileyên germahiyê bin sifrê bin, ji ber vê yekê jî wê zirarên wê hebin. Niha mamoste em nas bikin çima dibêjin ev mewja seqî'ê, ev rewşa han ji seqayê bi bandor û zirarên wê heyî nexasim ji bo kesên cotkar û xwediyên sewalan. Tamam, tamam. Ev tesîra yani ya seqî ya ser ser nebata û pê ser xwezayiyê. Belê. Yani wextê ku dirêj bikê tesîra wê nake wê gelek ser hebe yani. Wekî dîjkê yani emrê ê ê nebat û helayê fizyolojî yani siba derara vê seqayê dihedidên yanî çawa yanî em bêjin mihasîl ê ku di merhelê ê nimo ê ewilî de wek niha mesela me bê genim a niha çandiye genim ti zirara wê nake ser genim niha nîne yanî ne weke ê di merahil mubekira de weke niha mesela ser dara wanakî gokulîlk dabê genim em ê bê wek mesela wextê ku digihê merhela eqid Ya merhela simbilê tesîra wê gelek lê heye. Tesîra wê nakê li em irwe xerîfiyê betatê ku çandibin tesîra wê gelek ser heye, ser bequliyata heye. Wextê ku dirêj bike yanî. Ev tesîra wê nakê lê heye. Mamoste niha pirs. Çima çima deqakê ji kerema te çima tesîra wê nakê heye? Ji ber ku ev seqaha nakê çi dike? Em bê mot li ensîcin nebatiyê. û xaseten etarîye minha yanî ê ku nazik be yanî çi dikê çi dikê vêya yanî him wê dikujê û him isfîrar jikê bi nebat re çê dikê netîca çi ye vêna netîca temezuq el xelaya daxil el ensîca en nebatî em bi erebî wilo jê re dibêjin. Aha, ava hundirê van şînkayan cemidê cemidê dema ku tîn tê ew ji hev dikeve. Mebesta te wilo ye. Û dikujê. Aha, baş e. Niha mamoste li gorî dêmek dimîne bandora vê mewcê li gorî dema ew ew giyaya han ya cureya han ji nebatan Dimîne di çi cûreyê de, di çi qonaxê ji ji nimûwa xwe de dimîne. Ne li gorî çi beşê vê şînkayê. Yanî hinek mînak te gotin bi giştî em bêjin ev şînkayî bandor dibe yan tenê mijar mesela ku di kîjan qonaxê ji nimûwa xwe de ye. Ha yanî genim genim anha genim tesîra wê nake tune ya. Yanî kengî tesîr li genimê dibê em dibê wextê ku dikeve merhelet li eqd wextê ew bilind dibê ew eqd çê dibê di nebat de. Ku eqd çêbû wî çaxî ew qeseba wê nake av dikeviyê de. Wextê ku mewca seqî tê tesîrê lê dike wê nake dikujê. Ema merahil nimû li mubekira tesîra wê nake tên ti bandor lê nîna. Aha. Baş e, niha çawa bandora vê mewjahan ketina qeşayê li lawiran dike û kîjan lawir û yan sewal bêhtir tade li wan tê di vê mewjahan de? Bêhtirî xwe bêhtirî xwe tade li evê heywanê ê zeîf û ê biçûçik û ê yanî hedîs li wîladê. Belê. Yanî evê ku çê dibin bêhtirî xwe muered in ji nexweşiyê û ji mirinê re. Ev ya ji bo çi ev ê nake yanî wextê ku cihê wan nake ew hezîrê wan nake. Wextê ku ne mesen ne tehwiye tune bê, wextê ku ne germ bê bandora xwe bêhtir li wan nake dike. Tu behsa sewalan dike mamoste. Ya dîtirê ya dîtirê jî kê icihadê bi hewamila re çêdike ev cemeda hanakê. Û nexweşiyê jî kê nexweşiyê ji navbera heywana de çêdike û heta dike mirinê yanî. Belê. Bandora herî mezin jî kî ev çêlekê mesen bi şîr wana kî întaciya wê nake şîr kêm dibê. Netîce vê mewca seqî ye. Belê. Serim tehdêl wan dike ji ber mene'a wan jî kêm e. Serma û xasan êgê nû diwelidin ew ê zeîf in û biçûk in bêhtirî tehda xwe li wa ye yanî. Û nikarin baş em bêjin ew yan laş nikare tehekûmiyê bi pileyê germa Gemahiya xwe bike ev yek jî encamên wê henin gi nexweş dikevin yan dimirin. Rast e û tedbîrê wê nake ê wî qay çi ne yanî yek lezim e yanî çi bike yanî yek jê lezim e yanî temîn li elef murekez yanî lezim e elefê ê murekez ê xenî bil protînat û vîtamînata bidê wan nake yanî wek çi wek ca wek garis lezim e ji wan re biemnênê û bidê wan nake. Û ya dîtirê ya duwa jî kê lezim e dera ew hezîra ku tê de dieyşin lezim e germ bê û lezim e yanî ew çi fethetê tê de hebin lezim e bigire illa ê eliyê xwe bilet bere vekirî bê ji bo tehwiyê. Ya dîtirê ya herî ev jî kê mendekê herî giring e yanî lezim e ava ku bidê heywanê xwe lezim e ne ava cemidî bê. Lezim e avek wilo fatir bê, germ bê û paqij bê. Bidê wanakê û her fetrakê jî kê lezim e diktorê beyterî wek dewrakê wilo mesela her meh carekê were îşrafê ser heywana bikê wek tedî em bê rîayê sihiyê. Ji we re çî bikê? Di behsa ev icraatên ku karibin ji bo lawirên xwe, ji bo sewalên xwe li wan miqate bin. Niha mamoste ji bo kesên cotkar kîjan beş ji şînkayî dikarin hinek icraatan bikin di vê demê di yan berî mewja seqî'ê bi giştî ketina qeşayê? Etanî bi xwe qeşe jî ew jî fewedê nake hene. Helbet. Yanî çawa derra wê heye fewedê wê jî hene. Belê mamoste berî em behsa berî em behsa sûdê li wê bikin mamoste. Min pirsî beşên şînkayî, nebatan kîjan cure ji wan mero dikare hinekî icraatên wîqaî yan di dema seqî'ê de em ber çavan derbas bikin. Kerem bikin. Em dibê di isna seqî de di wextê di wextê qeşayê de lazim e ew rêyê debabî cema heye rêyê bi rezaz. Ew ya ev mewca seqî hingî kêm dike. Ya duwa ya duwa yanî ev muxelefatê ê zîraî Dûlabên şerbêjim nevîçiye zeyta şewitî bê karibê bişewtênî yanî me bê wek mînakê meseln bixçekî wî heye darê wî nakê hene lazima êvarî bi şev bişewtênî ji bo ew dixana henakê yanî hinkî sivik bikî ser mewca seqiya ev wextê fetra seqiya da. Baş e. Tînekî çêke. Niha mamoste. Wekî dî jî wekî dî ez ter bêjim em ê bê piştî piştî ku qeşa ket lazim e çi bikê? Belê. Avdanîk avdanîk sivik bidê erd û reşek wereqî. Yani ê semad wereqî bidê wê xwezaya xwe deqena te dî ew car dî ji nû de şîn bê û tadelê newê û semada semada fosforî istixdam bikê. Piştî Ema ya azotî çênabê istixdam bikê ji ber ku ew jî cemidiye wê tadêlê bikê. Belê. Niha mamoste semada fosforî piştî dema ketina qeşayê tu behs dikî yan di yan di. Ev piştî qeşayê. Baş e. Niha te behsa xala te behsa xala avdanê kir. Niha di vê demê di baştir avdana wan bi roj be yan bi şev be? Na bi ro. Aha. Biro, biro piştî saet deh wanakê av bidin. Belê belê. Baş e, niha me behsa zirarên wê kir û çawa gerek mero teamulê bike. Niha ji bo sûdên wê jî em bêjin mamoste gelek sûdên vê seqa hanê heye. Ev rewşa han ji seqayê. Kerem bike. Belê belê rast e. Ev ê yanî seqa wê çi dike? Yanî ew afatê heşerî û û ê meredî ewanakê dikuje. Yanî wek mesela mêbê heşerat qişirî, emradê fitrî, biyûd enakê tadê ewanakê dikuje. Fêda wê nake ji vê yekê re baş e. Deng ne wadih e deng. Dengê te baş tê me mamoste, yê me baş tê te? Bes Bolekê di ceheyê li ba we. Aha, di ceheyê li ba me. Hevalên me niha hewl didin eger ev pirsgirêk bê çareserkirin berdewam bik bersiva xwe mamoste. Kerem ke. Te behsa sûdên wê kir, gelek kêzik û ew ew nexweşiyên hebin di nav şînkayan de yan jî belkî hinek nexweşiyên. Ê ku tadayê şînkayî heye dikujê. Dikujin. Hinek lawir jî bandorê bandorek neynî li lawiran jî nabe mamoste li sewalan nabe dema ku ev. Sewal? Ha. Sewala min ji ser got min got yanî ev seqaha nake yanî tada wê nake tada wê nake xas ev vê hedîs li wîladê tada li wan nake dike wan nake yanî dimirin yanî yanî vê vê mewca seqiya erê ê ku meseln zeîf bê û ê nû çê û bê bêhtirî tada xwe li wa heye. Min behsa aliyê sûdê kir rastî eger sûdên wê jî hebin di li lawiran li rex hin cureyên ji lawiran yan lawirên ku mezin bin bi temen sewalan baş mamoste niha di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Temam ne mişkilê ev ji bo beriya ku seqa bikevê yanî xel hene min dixwest bidime xuyakirin ew esnafê ê mutehemil ê ku derecê herara ê teht sifir tehemûl dike lazim e wana pê bênin avdanîk sivik Ji bo avdaniya sivik bidin erdê xwe ew ji bo çi? Ji bo rutûba kafî di erdê de hebe. Ji ber ew rutûba xwe tê ku hebe tesîra vê seqayê li erdê nake ji ber ku derecê heraretê ê ê di axê de bilind dibe û fêda xwe ji kê li rayê wê xwezayiyê dike ew jî germ dibe yanî. Me got ya dîtirê istixdam el esmede fosforî û potasyum. Vana istixdam bike. Semeda azotî çênabê istixdam bike. Misadat riyah ku hebê dora erdê xwe biçênin wê baş bê. Belê. Gelek spas ji bo te mamoste Mizgîn Mirad. Ser çavê min hevala Şevîn ehle û sahlen. Ez ji kê spasiya we dikim û ez spasiya Îza Bûyer dikim û kadirê ku bi te re kar dikê spasiya te va dikim. Gelek spas zor spas ji bo te jî û ji bo van agahiyan hevserokê beşê parastina bineka giyayan a kantona Cizîrê bi riya telîfonê tu me re bû. Gelek spas ji bo te.